Niha mêvanekî me heye, yek ji serokên partiyên Kurdistanî birêz Mustafa Ozçelîk, Serokê Giştî yê Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji bajarê Stenbolê li gel me ye. Em ê di vê çarçovê de gotûbêjekê pê re bikin. Dem baş birêz Ozçelîk, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê. Dem baş Hêvîdar Xan, spasiya we, spasiya Rûdawê dikim. Serçavar hatî. Ez ê hema bêjim hûn vê pêvajoya ku gihîşte asta çekdanîna grûpeke gerîlayên pkk bi awayekî giştî heta niha çawa dibînin? Piştre em ê bêne ser mesela komîsyonê jî. Belê me wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê di roja ewil de gotiye em piştgiriya çekdanîna PKK'ê dikin. Ji xwe me digot bi sala ye me digot çekên îro destê PKK'ê xizmeta miletê Kurd nake, heta zerarê dide têkoşîna Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilatê Kurdistanê. Bi wê maneyê jî çekdanîna PKK'ê me gaveke erênî dîtiye û em piştgiriya wê dikin. Lê li gel vê çekdanînê me pêştir jî gotibû ku ew daxuyaniya Banga Ocalanî a 27 Sibatê paşê ew nivîsa ku bi navê Perspektîv ji Kongra PKK'ê rişandiye û her wiha biryarên Kongra PKK'ê daxuyaniyên dem Partiyê yê derbarê pirsa Kurd ku dibên statuyek siyasî, coğrafî nehewceyê heta Ocalanî dibê mafên kulturalî jî îro nehewceyî pirsa Kurd li ser esasê pirsa hemwelatiya wekhev tê bê çareserkirin û Cumhuriyeta Demokratîk û welatê hevbeş û netewa demokratîk ev fikirna em rast nabînin. Ev fikirna rastiya pirsa Kurd û Kurdistanê tarîf nake. Ji ber wê jî me got ji çekdanînê re erê, lê pirsa Kurd û Kurdistanê ne pirsa çekdanînê ye, bi wê re nikare bê astengkirin. Divê ev pirs bê tarîfkirin, pirsa çarenivîsa miletê Kurd e, mafê çarnûsiyê, mafê wî demokratîk, mîllî yên acîl in. Ji bo wê divê pêvajo û danûstandinek cuda çêbê û wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê jî pêşniyariya me jî di vir de pir zelal e. Em dibêjin ji bo pirsa Kurd û Kurdistanê ne rast e ku ev mesele bes di navbêna Ocalanî û dewleta Tirkiyê û pkk û dem Partiyê de bê meşandin, bê guftûgokirin. Divê hemû partiyên Kurda û dezgehên sivîl û kesayetên qebûlbar yên Kurda di vê meseleyê de bibin muxatab, çunku mesele mesela miletekî ye, welatekî ye û divê muxatabê vê meselê jî bicivin, di nava xwe de bernameyek ku îro dikare pêk bê jî tespît bikin û li ser wê bernameyê bi dewleta Tirkiyê re bi muxatab. Em li wê çerçeveyê di meseleyê nerin û divê ji îro pêv jî de ev mesele ne li pişt deriya, ne bi awayekî neşefaf, Bi awayekî vekirî û muxatebiyeta vî aliyê ku em behs dikin ê Kurda gişî mesele bê guftûgokirin. Muxatabê meselê miletê Kurd e, gelê Kurdistanê yê, aliyên siyasî sivîl yên Kurdan e. Belê, Birêz Ozçelîk, hûn dizanin îro civîn çêbû li parlamentoyê. Serokê parlamentoyê li gel aliyên din yên di nava parlamentoyê de civiya. Wê êdî komîsyon dest bi kar bike. Hîna mekanîzma û şêweyê karkirina komîsyonê ne zêde diyar e. Lê weke niha we jî got, wê derfet hebe hûn jî wek partiyên li dervî parlamento karibin pêşniyarên xwe pêşkêş bikin yan jî bibin beşek ji wê gotûbêjê? Bi rastî komîsyon hîna ne diyar e ka komîsyona çi ye. Gelo komîsyona îdarekirina çekdanînê ye, komîsyona ku ev ê di hefsê de nin ji bo ku ew bên azadkirin prosedurekê bi cî bînin, komîsyona ku di qanûna bingehîna Tirkiyê de hindek gava bavîjin guhertina bikin an komîsyona çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Hîna ev ne diyar e. Ji ber wê jî mere ji nuha ve nikare Navekî li vê komîsyonê bike. Lê wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em nûnerên miletê xwe ne, nûnerên gelê xwe ne. Di her platformê de em dikarin fikrê xwe bibêjin. Me wek partî pêştir li ji bo ku em Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdoganî bibînin, ji bo ku em CHP'yê, partiyên dî bibînin me serîlêdan da kiriye û CHP jî ew serlêdana me qebûl kiribû, me pêşniyarê xwe ji CHP'ê re biribû, ê Serokkomar û AK Partî û Dewa û Gelecek hîna bersîvek nedane me. Em em hazir in bi her kesî re hevdîtina bikin, di her platformê de fikrê xwe bêjin. Lê. Îro trajediya Kurda çi ye a mezin? Bifikirin, vay behsa çekdanînekê dike û pêvajo dest pê bûye, lê mixabin li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê temsîliyeta ku Kurda gişa îfade bike tune ye. Dewleta Tirkiyeyê û Ocalan di navbêna xwe de û bi dem Partî û bi MHP dixwazin pêvajoyekê bimeşînin û em nizanin çi jî dibe. Dewleta Tirkiyeyê dibêje Tirkiyeya bê teror û di aliyê Ocalan jî de ji bo daxwazên milî demokratîk tu heta niha tu bernameyek, pêşniyarek berbiçav nehatiye. Di rewşek wiha de ya rast ev e, divê aliyên kurdî yên siyasî, yên sivîl, kesayet em li ser daxwazên kurda bibin yek û em Ji dewleta Tirkiyê re bangî dewleta Tirkiyê, bangî Erdoganî, bangî hemû partiyê dewleta Tirkiyê, meclîsê bikin, bivên werin a bi ser va daxwazina miletê Kurd muxatab bistînin. Heger ku em bi aliyê Kurdî bikaribin terefekî çêbikine ya jî li ser va daxwazina em giş bên cem hev, wê gavê komîsyona li meclîsê jî çêbibe, em dikarin wek nûnerê miletê xwe bi wan re danûstendinê bikin û di wê komîsyonê jî de Li ser vî esasî em dikarin temsîla miletê xwe jî bikin. Yê her partiyek bi serê xwe biçe dê berhemdar nebe. Ji bo wê em li vê derê bangî partiyên Kurda gişa dikin. Partiyê Kurdistanî jî dikin. Partî nûnerên bar siyasetmedarên Kurd dikin. Werin em dest bidin hev. Em li ser daxwazên xwe yê ku îro dikare bi cî bibe em Platformekê çêbikine, komîsyonekê çêbikine û em bi vî hawî muxatabê komîsyona û derê dî bin. Bifikirin do do ne pêr çend parêzgerê parêzerên awukatên Kurda ê Amedê hûn dizanin nameyek ji ewê rşandin. Ji balyozên Amerîka yê Anqerê rşandin. Gavek gelek erênî bûn, ewê şandin jî fikrê wan cuda bûn lê helwestek netewî bû. Ma çima em niha Ji bo vê pêvajoya li Bakurê Kurdistan tişkî wan nakin. Ew kesayetên ku ew banga kirinin, mektûb şandinin name, partiyên siyasî, kesayetên Kurd, dezgehên Kurd a em daxwazên xwe îro dikari bi cî bibin ku hebûna miletê Kurd bê qebûlkirin, perwerdeya zimanê Kurdî, fermîbûna zimanê Kurdî û azadiya ramanî bira hefs bên valakirin, azadiya. Di hefsê dibên ew kirin, ewên gerîlayê ku çekê xwe dînin ji wan rêve bin bi azad vekerin welatê xwe. Daxwazên Kurda yên acîl em bikaribin li ser wê li hev du bikin û eynî wek wê nameya ku ji balyozê Amerîka re hatî şandin em aliyên ev kesayet siyasetmedar û rewşenbîr û kesayetên Kurd em Bangî dewleta Tirkiyê kin, bangî Erdoganî bikin, meclîsê bikin, partiyê Tirka bivên werin va daxwazên Kurda bi cî bikin û em bixwazin wan bibînin. Îro em vê bikin dê hîn bi tesîrek mezin em ê beşdarî pêvajoyê bibin û wê gavê li ser va daxwazina jî em dikarin ew komîsyon ka çi be em ê li gor komîsyona jî fikrê xwe bivêjin. Eger hat û derfet nedane we hûn karibin xwe bigihînin komîsyonê bibin beşek ji wan gotûbêjan. Wê helwesta we çi be Birêz Ozçelîk? Niha em ji bo miletê Kurd, ji bo doza miletê Kurd li kê derê kî çi gavê baş em ê piştgiriyê bikin. AK Partî, Erdoganî TRT Kurdî vekirin, beşên Kurdî di unîversîta de vekirin, dersa bijarte ya Kurdî danîn. Me got têrê nake lê gaveke baş me piştgirî kiriye. Heger îro Azadiya ew ê ku di hefsa de nin, ji bo fikrên xwe, ji bo xebatên xwe di hefsa de nin, azadiya wan riyek jêr veke, em ê piştgiriya wê bikin. Ji bo Ocalanî jî, ji bo Demîrtaş jî, ji bo hemû hefsiya jî, ji bo ku ew ê îro li diyasporayê mecbûr manin, çûnin, surgun in, ji ber cezayê xwarin gew vegerin, em ê piştgiriya wê bikin. Ji bo ku ji bo mafê azadiya ramanî û rêxistinî çi gav bê avîtin, Em ê piştgiriya wê bikin. Lê divê em baş bizanibin ku îro heger em Kurd li ser hev bin, em li ser daxwazên xwe yên millî, demokratîk em bikaribin hevgirtinekê bikin, em ê hem li wê komîsyonê jî de em ê tesîrê li komîsyonê bikin û belkî wek aliyekî xurt em di wê komîsyona jî de bi fikrê xwe bivêjin. Ew komîsyona jî Di aliyê kurdî di wir de xurt fikrê xwe bivêjin, bikevin dokumentên dewleta Tirkiyê, bikevin dokumentên parlamentoyê, ji bo kurda jî destkeftinek e. Lê nuha tiştê ku diyar jî ne belî ka dewlet dibêje ku bes ji bona mesela Tirkiyeya bê teror em ê vê komîsyonê çêkê. Ne ji bo çareseriya pirsa kurd e. Lê muxatab divê em bin. Û em zûtir wext dest bidin hev û em bikaribin bernameyek hevbeş çêbiknê, em ê tesîrê li wa komîsyona jî bikin, em ê li dewleta Tirkiyê jî bikin, siyaseta Ocalanî û pkk û dem Partiyê jî bikin. Bi a me ew siyaset jî îro bi şêweyek maqûl û rast nameşe. Dewleta Tirkiyê û Ocalan diyar e ku naxwazin aliyên Kurdî yên dî wek aktorên esasî di nav vê pêvajoyê de cî bistînin, wek formalîte dixwazin cî bidin wan. Divê em giş vêya red bikin, em bibêjin hemû aliyên Kurdî xwediyê vê meselê nin. Birêz Ozçelîk gotûbêjeke din jî li ser navê komîsyonê tê kirin. Ji we re jî girîng e çi navî li komîsyonê dikin? Helbette bîskadî min got, yanî niha komîsyon ne diyar e wazîfa wê çi ye û navê wê çi ye. Her her armancek an wazîfeyek komîsyonê li gor xwe navê xwe bisîne. Ji bo çekdanînê bi prosedura wê cuda ye, muxatabê wê cuda ne. Ji bo guhertina qanûna bingehîn bi prosedura wê cuda ye. Ji bo azadkirina yên di hefsê de bin cuda ye, ji bo pirsa kurd bi cuda ye. Lê lê em dibêjin Ya îro îhtiyaca mezin ne hewcî dewleta Tirkiyê bi awayekî dîsa vê mezelê bike weke geremolekê vird û wê de bikişîne. Pirsa Kurd û Kurdistanê heye û daxwazên miletê Kurd yên esasî henin, ev ê bîskadî min gotin. Fermo ji bona ku ew daxwaz di qanûna bingehîna Tirkiyê de bi cî bive, em bangî dewleta Tirkiyê dikin, bangî Serokkomar dikin, hemû aliyên dewleta Tirkiyê dikin, fermo ji bona wê gavê bavîjin. Em hazir in ji bo vê jî heger di wî warî de gav bê avîtin, Em em dikarin di komîsyona jî cî bistînin, em dikarin fikrê xwe jî bivên û em dikarin rolek aktîf jî bilîzin. Ji bo wê jî dewleta Tirkiyê sed sal e vê siyaseta dimeşîne ku înkara Kurda û asîmlasyon û mesela îmhayê de divê dev ji vê siyasetê berde. Divê ji bo ku ev mesele bê çareserkirin, riya diyalogê, riya aştiyane ev mesele bê çareserkirin, divê hemû aliyên Kurda muxatab bê girtin, di çerçeweyeke teng û bi partiyekê, bi aliyekî tenê ev mesele dê nê çareserkirin, dê ev mesele dîsa ji şûna çareseriyê bibe wek ewekê trajediyekê û ew ê her berdewam be. Em wek aliyê kurdî di vî warî de bangî dewletê dikin, em bangî Ocalanê jî û dem Partî û PKK'ê jî dikin. Şêweyê heta îro xelet e. Divê hemû aliyên kurdî muxatabê pirsa Kurd û Kurdistanê bin ji bo çareseriyê, ne di vê çerçewê de. Gelekî spas birêz Mustafa Özçelik, Serokê Giştî yê Partiya Welatparêzên Kurdistanê tu mêvanê me bû. Zor spas.